Li herêma Efrînê desthilatên dagirkeriya Tirkiyê ji ber belavbûna vîrusa koronayê li nava fermangehên perwerdeyê hemû dibistanên Efrînê girtin. Malpera Efrîn Post belav kir ku Rêveberiya Perwerdeyê ya Meclisên Xwecehî ya Herêma Efrînê sala xwendinê ya 2021 2022 wan li roja Yekşemê 5 Îlonê 2021ê dabû destpêkirin. Lê ji ber belavbûna vîrusa koronayê bi şêwekî berfireh di nav karmendên perwerdeyê û xwendekaran de biryar hate dayîn ku careke din dibistan werin girtin. Di vê derbarê de jêdera borî xuya kir ku vîrusa koronayê di nav karmendên fermangehên din ên li Efrînê belav bûne, wek Fermangeha Avê, Meclisên Xwecehî yên Efrînê, Şurta Eskerî û Medenî, her wiha di kampên penaberan de jî belav bûye. Tê zanîn ku tenê li bajarê Efrînê 16 dibistan hene, ji wan çar veguherîn baregehên leşkerî yên komandos û îstixbarata Tirkî, her wiha navendên milîsên polîsên sivîl û leşkerî jî. Ji aliyeke din de, desthilatên dagirkeriya Tirkî li 11 Îlonê 2021ê welatiyek bi navê Îsmaîl Hesen piştî derdora mehekê ji girtina wî hate berdan. Îsmaîl bi nasav Sema tê naskirin, ji pêkhateya Ereb e û ji zû de niştecihê bajarê Efrînê ye. Navborî bi tawana ku berê peywendiyên wî bi rêveberiya xweser re hebû, hate girtin û milîsan ew beramberî 3000 dolar berdan. Îsmaîl Hesen di roja 29 Tîrmehê 2021ê li taxa Eşrefiyê ya bajarê Efrînê hatibû girtin û trombêla wî jî hatibû desteserkirin. Îro li Moskow paytexta Rûsya Beşar el Esed serokê rejîma Sûriyê digel Vladimir Putin serokê Rûsyayê kom bû. Di vê kombûnê de Beşar el Esed ragihand ku hinek welat hene piştevaniya terorê dikin û li dijî prosa siyasî û seqamgêrî ya li Sûriyê ne. Her du serokan tekez kirin ku bi hewlên hevbeş ên welatên wan rejîm karîbû kontrola piraniya axa welêt bike. Ji aliyê xwe ve serokê Rûsyayê xuya kir ku hebûna neqanûnî ya hêzên çekdar ên biyanî li Sûriyê pirsgirêka herî sereke ye. Putin got, Ev bi zelalî dijberî qanûnên navneteweyî ye û we nahêle ku hûn hewldanên xwe ji bo hêzkirina yekîtiya welêt bikin. Li bajarê Norenbergê li Almanya, Annalena Baerbock nomzeta Partiya Keskan a Almanî ya ji bo posta rawêjkara Almanya di çarçoweya helmeta wê ya hilbijartinan de bi navnîşana Em bi saya we amade ne di kombûneke cemawerî de beşdar bû. Rêbera Partiya Keskan di vê kombûnê de got, Em di Partiya Keskan de ji bo vê destpêka nû xwe berbijêrî hilbijartinan dikin. Ji ber vê jî ez û Robert Habeck em derbasî hilbijartinên posta rawêjkar bûn. Ji ber ku ez bawer im ku welatê me ji evê niha zêdetir dikare bike û dem hatiye ku Almanya baştirîn karînên xwe bide. Sebaret bi siyaseta derve, Baerbock soz da ku dê berevaniyê ji ber Almanya û Yekîtiya Ewropî de bike li dijî rejîmên dîktator wek Çîn û Rûsya. Namzeta posta rawêjker a Partiya Keskan berê kombûnek li Bambergê li dar xistibû û berî hilbijartinên giştî yên ku dê di 26 Êlûnê de bên li dar xistin, dê di kombûnekê li Würzburgê di 22 Êlûnê de beşdar bibe. Li Spanya li daristanên Sîra Birêmxa agireke mezin bi daristanan ket û li encamê bi hezaran xelkê wan deveran berê xwe dane cihên aramtir. Bo vê mebestê jî li Sîra Birêmxa ya ku dikeve sînorê Estepona li başûrê Spanyayê bi sedan agirkuj belav bûn ji bo kontrolkirina agirê ku ji roja çarşemê de dest pê kiriye bikin. Di dîmenan de xuya dike ku hewlên kontrolkirinê berdewam in. Ev agir bûye sedema şewitandina zêdetirî 7400 hektar û awarebûna 3000 kes.